Bismillahirrahmanirrahim. Kesekî laîq, demokrat, komûnîst, sosyalîst. Û bê bila dîn eleqa xwe min newênê. Bila rêveberî ji millet re bê. Hakimiyet ne ji Allah re bê. Ew hakimiyet û rêveberî û qanûnçêkirina ku heqê Allah Teala ye. Ku Allah Teala dibê Înil hukmu îlla lillah. Hakimiyet ne ji ti kesê ne ji Allah re ye. Ji Allah bistenê û bidê xwe. Bidê millet, bidê hinek kesa. Û nehêlê dîn eleqe û têkiliyê bi heyat û jiyana wî bike, ev însan ji çarçeva Îslamê derdikeve dibe kafir. Ku tobe neke û bimire, çê nabe em weke mislimanekî pê re muamele bikin. Çê nabe tu ez ê bê rehma Xwedê lê bê cihê wî cennet bê û ez ê li mêja cenazeyê jê re bikim. Yaw heta wî sax bû, heyat û jiyana xwe ne weke Îslamê dimeşand. Digot bila dîn, Îslam eleqa xwe min newênê, ê piştî mirina wî jî Çima hûn mudaxeleyî mirina wî dikin weke Îslamê hûn mirina wî hûn bia mê li ser mêş kin û weke Îslamê defin kin? Bê berê heyat û jiyana xwe çilo derbas kiribû mirina wî jî bila wilo derbas bê. Kî dibê bila bibê? Însanekî bi vî miqamî layîq û demokrat û komunîst û sosyalîst bê. Welo kî bi devê xwe eşkere eşkere nebê ez kafir im jî. Mana layîqlik û demokrasî ev e yanî ez dîn qebûl nakim. Heqê Allah ji Allah distênê ma ji vî zalim Tirkiye heye. Got ev ji dîn dernekevê naxwe kî ji dîn derdikeve? Çima hûn hê jî bi çavê Mislimanetiyê lê dimêzênin? Kî dibe bila bibe? Türk bê, Ereb bê, Kurmanc bê. Birayê te jî bê, bavê te jî bê, kî dibe bila bibe? Qencî newî ye sere sere dunyewî hebin jî ew feyde nakin. Ma apê Pêxemberê aleyhissalatu vesselam Abu Talib jî heta ku wî sax bû ma piştgiriya biraziyê xwe yî Muhammed aleyhissalatu vesselam nedikir. Belê dikir. Wî diparast ji şerê ji muşrikan. Lê îman neanî û mir. Pêxember nikarîbû jê re dua bike bê cihê amê min cennet bê ya Rebî tu rehma xwe lê bike. Sûretê Tewba heta 113 Divê heq nîne ji pêxember û bawermenda re ku dua bikin ji muşrika re piştî ku ji wan re beyan bû ku vane hevalê cehenemê ne. Yanî piştî ku li ser şirka xwe mirin, bê tobe mirin, em zanin ku îdî qet'î evane hevalê cehenemê ne. Çênabe ku ji wan re dua bikin welew aqrebayê wan jî bin. Aqreba jî bin, xweyî bin, bira bin, bav bê, çi dibê bila bibê. Wekî ku Îslamê di heyat û jiyana wî de tune bû nedişt mudaxele bike bila di mirina wî de jî bila tune bê. Evan siyasetmedara, layîq û demokrat û komûnîst û sosyalîsta va sanatçî û şerqîcî, futbolcî û sînemacî û qezetecî va navdarê ku eşkere eşkere dibê heyra em layîq in layîq, em demokrat in. Em komûnîst in, em sosyalîst in. Heta î sax bû, ji xwe henek û tinazê xwe jî hineka bi Îslamê dikir, eşkere eşkere. Digot cenet nîne, cehenem nîne. Ew kî got cenet nîne, cehenem nîne? Ew cenet û cehenema ku Îslamê behs kiriye wê wê Îslamê behsa li mêjê jî kiriye. Heta î sax jî bû digot bila li mêj bike rojê pênc wext li mêj û dibê got piştî mir jî hûn ê ê mayî Misliman hûn ê li ser mêj bikin. Digot sax bû jî saxbûna xwe dişt li mêjkê, nedişt li mêj mudaxileyê heyat û jiyana wî bike. Ê piştî got mir jî hûn çima li ser mêj dikin? Ê avan alimê Bel'em ayet firoş û ayet veşir. Hema kî werê ber wa Wê serê mêş kin. Kî werê ber wan? Eşkere berê yanî beriya bimrê eşkere eşkere jî zimandirêjayiya Îslamê jî dike û dibînin jî ne tiştekî bi dizî ye. Û dîsa ku tê ber wan mêş dikin. Yanî win hinek însanan hûn ji xwe naxeydênin lê hûn dibê bila Allah Teala ji me bixeydê. Ev tişta ku hûn dikin hukmekî pîs e hûn dikin. Dema ku em vêya dibêjin ya divê ma qey rehma Allah Teala şikîsî we ye. Ê ma qey Allah rehma Allah Teala şikîsî we ye ku ê ku Allah gotiye ez rehmê li wan nakim hûn diçin hûn dibê rehma Xwedê lê bê. Ev gotin divê ku em ji we re bêjin. Bê Allah Teala ji kê re gotiye ez rehmê lê dikim em jî em ê ji wî re bêjin. Bê gotiye ez rehmê li kê nakim em jî em ê wê bêjin. Ma qey rehma Allah Teala di destê te de ye? Hema tu kê bixwazê kêfa te ji kê re were welew eşkere eşkere dujminayî û neyartî jî bi Îslamê re kiribe û dînê Îslamê dîn ji xwe re qebûl nekiribe layîqliq û demokrasî qebûl kiribe tu hema rehma Allah Teala tu diyê de tu wî di nav rehma Allah Teala de noq dikê. Ma xêşkîsî te ya. Ma mal û milkê te ye ti diyê de. Bê Allah Teala di Quranê de çi gotiya, Pêxember aleyhissalatu vesselam çi gotiya, kî musteheqê rehmê ye û kî ne musteheqê rehmê ye em wê dibêjin. Ha tu wê bêje ser çavan. Lê tu li gorî xwesteka dilê xwe hema tu kê bixwazî tu yê bikê cenetê de wilo çênabî. Rehma Allah Teala li Mislimana ye û xezeba Allah Teala li kafira ye. Allah Teala rehmê li kafira nake roja qiyametê. Er-Rehman li vê dinyayê li ni'metê xwe, qenciyê xwe, rehma xwe li hemû kesî dike. Er-Rehîm roja qiyametê rehma xwe li Mislimana tenê dike. Rabbê alemê dibê cihê kafira cehenemê bi hezar cara ayetê Quranê de dibêje ne careke tenê. Rabbê alemê dibê ellezîne keferû we seddû an sebîlillahî zîdnahum ezaben fewqel ezabî bîma kanû yufsîdûn. Ewanê ku kafir bûne û berî însanan ji rêya Allah Teala dizîvirandin, me ezab li ser ezab li wan zêde kiriye bi sebeb wê fesadiya ku dikirin. Fesadiya herî mezin ew e ku înkara dînê Allah Teala bike û berî însanan ji rêya Allah Teala bizîvirîne. Ma ji vê fesadiyê, ji vê xirabiyê meztir ma çî dî heye? El le'netullahi alel zalimîn. Divê le'neta Allah Teala li ser zalima bê. Zalim kî ne? Ellezîne yesuddûne an sebîlillahî. Ewanê ku berê însanan ji rêya Allah Teala dizîvirênin we yebgûneha îwecen û dixwazin xwarîtî û kêmayî û noqsaniya ji Îslamê re çêbikin. Ewana tev zalim in. Le'neta Allah Teala li zalima ye. Zalim ew e ku heqê Allah Teala ji Allah Teala bistênî. Zalim ew e ku berî însanan ji riya Allah Teala bizîvirênî. Berî bidê rêke dinê. Ji xeyrî riya Allah Teala rêke dinê. Laîq, demokrat, komûnîst, sosyalîst. Ava ne rê beşerî ne, sîstemê beşerî ne. Çê nabe tu berî însana ji Îslamê, ji hakimiyeta Allah Teala, ji qanûn û rêbaz û sîstema Allah Teala tu wa bizîvirênî bal sîstemeke beşerî, qanûne beşerî ba. Ku însan neşxwesteka dilê xwe çêkiriye û ti delîlek ji cem Allah Teala derheqê wa de nehatiye. Tiştê ku ji cem Allah Teala hatibê heq e, ji xeynî heqîqeta ku ji cem Allah Teala hatî, ji xeynî heqî hemû tiştê dî dalalet e, rêşaşîtî ye, rêwindabûn e, batil e, pûç e, beredayî ye.